Cîgirê Hevserokatiya Meclisa Gelan a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Hesen Koçer jî li ser ambargoya hikûmeta Şamê ya ku li ser herêma Şehbayê danî axivî û got, Şam divê dev ji vê siyaseta xwe ya şaş ya ambargoyê berde. Cîgirê Hevserokatiya Meclîsa Gelan a Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Hesen Koçer têkildarê ambargoya hikûmeta Şamê ya li ser Şehba û taxên Şêx Mesûd Eşrefî yên Helebê axivî. Hesen Koçer destnîşan kir ku êrîşên li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê, ambargoyên li ser Şehba, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê girêdayê hev in û got. Na ev êrîşên vê dawiyê ye ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê ev hîsara ku îro li ser Şehbayê û Şêx Meqsûd bi hevdu ve girêdayî ne. Yanî hedefê esasî ku hicretê çêbikin. Yanî ev hîsara îro li ser Şehbayê û Şêx Meqsûd hedefê xwe yê esasî ku gel ji wir derxin. Ji ber ku dewleta Sûrî van nêzîkbînên xwe pirsgirêka Sûrî daha girantir dike. Koçer anî ziman ku wan gelek caran bi hikûmeta Şamê re derbarê rakirina ambargoyê de nîqaş kirine, lê hikûmeta Şamê heta niha tu bersiv nedane ambargoyê didomînin. Hesen Koçer hişyarî da hikûmeta Şamê ku demildest de ji vê siyaseta ambargoyê berde û ev tişt lê zêde kir. Gerek e dewleta Sûrî vê bibêje, em ê çawa Efrînê rizgar bikin? Em ê çawa Efrînê ji destê dewleta Tirkî derxin? Em ê çawa Idlibê derxin? Em ê çawa Cerablusê derxin? Em ê gerek e em bi gelê Efrînê re, hemwelatiyê xwe re em bikarin va bajarê we ji bin destê dewleta Tirkî derxin. Ne ku ser de jî hîsarê deynin ser. Hesen Koçer diyar kir ku helwesta gelê Efrînê li dijî hikûmeta Şamê gelekî mezin e, ev ê bi xwe re teqîneke civakî çêke û wiha domand. Ev siyasete heta kû dirê wê biçe? Wê çi qasê retfe'lên cidî xwe re derxe sibê? Tu nikare vî miletî bibî tu êlih di bin siyadeta min de bi heger tu wî ceza bike û tu nehêle pêwîstiyê wî yê jiyanê biçe jê re yanî. Ev ê xwe re teqandinekî civakî bide çêkirine yanî. Gerek e dewleta Sûrî, hikûmeta Şamê vê bizanibî. Hesen Koçer diyar kir ku êdî gelê herêmê van siyasetên hikûmeta Şamê tehemûl nake û got, Divê hikûmeta Şamê li xwe bizivire. Em dixwazin ev ambargo bi riyên siyasî û nîqaşê bên çareserkirin lê bertekên gel mezin in. Heta niha çend zarok ji vê ambargoyê mirine, ji mirina van mirovan hikûmeta Şamê berpirsyar e.